بله بێگومان ji bo dersa Kurdî gelek pirsgirêk hene yek ji wan jî mesela damezirandina mamosteyan e. Çi ne ew pirsgirêk ez ê ji birê Samî tam bipirsim zimanzan û serokê komeleya çand û ziman ya Rûhayê niha her ji Rûhayê li gel min e kek Samî dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Rapora me li ser mesela damezirandina mamosteyan bû. Bi rastî a rastî ne damezirandina mamosteyan ji ber nayê ne damezirandin weke pêwîst. Wezîrê Perwerdê herî dawî got ji ber ku hejmara zarokan kêm e ew ê dersa Kurdî hildibijêrin mamoste nayê ne damezirandin. Rast e bidîtina we? Na ev yani nezik de dayine ke şaşe ji ber ku daxwaz hene li pirî caran malbat nikarin xwe bigîrin vê dersê. Bi hinceta ku deh kesan ne nafende bi hinceta ku bêjin ew tune mamoste tune yani aliyekî wê dibêjin aliyê din gelek ji her jî ji malbat tê gotin ku mamoste tune ye ji bo ku vê dersê bide. O gelek evetin yani bana tabii ne neziklerine rast bu bavarme. Sere peşin de bezani ku yani ev ders tane de dibistana navinci de var dayte dayın ev kemas yani zaruk 4 sala ve bi zamanı Türkiye perverde ve pişihat sınıfa peyinca pola peyinca ve dest kurmancı bike ev problem بله زحمتی وی چنه که سامی زحمتی وی خالا کو تبحث کرد چنه مثلا زاروک جی پیش دبستانی حتی پولا پینجان از باور دکم به ترکیه تنه به ترکی پرورده دو دو پولا پینجان ده جنشکی و کردی دردکه و هم بریوان چه زحمتی دبینن زاروک؟ Jiber ku adaptasyona wan em bêjin ji bo Tirkî çêdibe. Yani eger zarok di mala xwe de bi malbatê re bi kurmancî ji kurmancikî xeber bide jî 4 sala de ji zimanê xwe dûr dikeve. Ji zimanê malê dûr dikeve. Ji zimanê dêw bavê xwe dûr dikeve em bêjin. û hêdî Tirkî lê rûdine. Piştî wê wekî dersekê pêşkêşkirina kurmancî bixwaz bi serê xwe problemek dîtine. Yani ev dveş peş dibistani ev derfet hebe em bêjin û tevetî dibistana sereta ji ber ku yani li gorî em bêjin lêkolîn lêhûrbînê navendebî divê bingeh yani perwerdehî pir zimanî ser bingeha zimanê maderî zimanê em bêjin dayikê divê pêk were. Îcar em wî din aliyekî wekî dersekê jî yani pêş dibistanê da nayê pêşkêşkirinê dibistana seretayî da nayê pêşkêşkirinê dibistana navîncî de tê pêşkêşkirinê gelek astengî yani. بله کرد جی دبیجن چما درسا یعنی درسک بجارته یا چما نه پرورده یا بزمانه دایی که یجبر وی که بچکی خمساری دکن لی اف درفت نهال بردسته جبو کو جپیش دبستانه دست پی بکه دبستانا سرطایی ده جی هبه کارو خبات هنه تو هولته نداین بله yani ev xemsarî rastî ki ev tekliye xwe tabii alî ki tekliye ve siyasetê re heye nezîkte de siyasetê re heye aliyê tî jî bi rastî di nava civakê de bêjin hişmendiya xwedî derketina li ziman di asta gotinê de heye lê di asta kirinê de qels yani divê ji bo wê jî divê bi taybetî saziyên ku diwarê ziman de xebatê dikin yekirtina xwe pêk bînin hêzim û şiyaneke xurt derxin holê ji bo ku di nava civakê de hişyariyê çêkin di nava civakê de hişmendiyekê xurt çêkin ji bo ku zêdetir zimanê xwe xwe derkevin. Yani tiştekî wisa wê çê nebe ku em bêjin serî de mafê perwerdeyê pê naskirin û piştre wê em bêjin millet wê berava jî vêçibe. Yani civak wê bavekî xurt li zimanê xwe xwe derkeve li ser dewletê û li ser derdorên tekîldar ferz bike ku zimanê wan nasnameye wan nas bike li ser vê bingehê wê ew xebat pêşkeve dîtina yani ya jî pratika Tirkiye hinekî vê yekê nîşan de belkî li welatê din bavayê din ben bêjin li Tirkiye mafê ku hatine destxistin piranî bi vî rengî pêk hatine bêjin yani xebat hatiye kirin ked hatiye dayîn têkoşîn hatiye dayîn di encamê de bêjin ew vê fermiyet statûyek fermî wergirtiye bêjin.
بله کک سامی تجی بحثا آستنگان کر آستنگین کل دبستانان جالی ریوبریا دبستان ول پیشیا وان زاروکا تینه درخستن چه نگلو او آستنگ به چه رنگی ناهیلن کو زاروکوی در سهل بجیرن؟ yani ev rapor katına peşkeşkirin da geleke xuyayı ne beşin ku yani zarukar te gutin yajmalbat te gutin ku ev tuniye ya işte mamusta tuniye ya jen beşin derfeti wan tunine yani dersen mutabeti dersen oliten peşkeşkirin işte jiyana Hazreti Muhammed u vakitin Kur'an u vakitin vakit dersen web şirketin peşkeşkirini o yani aslında bir rengi le peşya ve hemen beşin tabii bağay geçtiği greday revşa siyasi yani bejin istikaya siyasi atmosfera siyasi Türkiye'ye yani bejin yani demek ki heneki arami çeydi be bejin heneki astengi ev bejin kem dibin yani bestu pekuti mirokara bejin kem dibin hengi xodile derketin zedetir dibin ne yürü mesela tabii ki evet sağlarken bejin pevajoye ki çareseriye pevajoye ki her yek navekilet kete meşantin ji ev aremi he tam şeyine buye tabii bu mafe kurdan bu doza kurdan he tam şeyine buye he mesela astengi berdevamen he bejin mirov ber gotinek xwaj ber bejin tweeteke ber eveki ten cezakirin ya ji depresin evan tebe bekrin revşek bir yani he bejin konserten kadar hekine çalaken hüneriten astengi bir rengi او yani باوی گشتیم رو نکره بیچه کو آرامی کو ام بیچه روشه که آرام بکاتیه جبو کردن نکره بیچه. بله تی گوتن کو وزارت نویسک شاندیش حمود بستان را یانجیج مدوریتین پرورده را کو آستنگا در نخن لپیشیا هل بجارتنا درسا بجارده ای. لیل آلیه دن مالبات و زاروک جیوکه و گوت گله گلیو گازن اندکن جوان آستنگین که هنه گلو هنه کی هر دبستانک لگور خواه نیزیک تبه یان با آوائه کی اشکرد بیجن آستنگ نینن لید بن را جوان را بیجن آستنگان درخینن مسئله چیه گلو؟ Yani henek tabi henek greday politikayı navendine henek ji henek tabi greday evinin bejin yani reveberin heremi Yedibistan'a yani reveberin heremi Yedibistan'a ji evin. Tişteki drastik dije ku sendikayın ku praniye mamusteyn kurtte de bıraktıklarına duvarda peyvira xar bıqasi ku peyviste bicihnayn ve ev rasti ji vere gotine yani ev dikarın zedetir bikin ku ev ders xuyani bibinen bejin. Devi varda lugul tram sabiti eskarım qalavi bikim eğitim sene bikim ku devi varda peyvira xuma ki te xwastin bicih nayne bejim. Bale. Çünkü gelek bejim taybeti le Bajarê Kurdistanê gelek yani pirani em bejin endamê wan yê Kurdin yê em bejin Kurdperver xuya dikin em bejin buya vay xwatin nasîn lê li dibistanê vê helwesta xwe bi taybetî duwarê zimanda Qasi ku peviste nişanla da goy tutnam yani. Bale. Yani divi varda mamusteyên mesela mamustey Kurdi heji ne bir xistin kirine yani. Bale. Ere bağaki ev embeşin de sendikaya ki dibe bibin endamê sendikaya her yekî endamê sendikaya ki lê ji bu karê xwe ji bu Kurdî ne bir xistin kirine. Hinciya platform hene tiştekî baş e lê ev divê ev platform û saziyetin yê ku Kurdî re alaqadar dibin komele û saziyê sivîl divê yekirtinekî pir çê bikin û divê warda tesîrê hem ser siyasetê bikin hem ser siyaseta Tirkiye bikin hem ser siyaseta Kurda bikin ji bo ku yani mesela ziman zêdetir bikeve rojevê mesela ziman zêdetir di nava civakê de ciyê xwe bibîne û hişmendî çêbe û hinek tişt li ser devletê jî bên ferzkirinê. gelekî spas birêz Samîtan zimanzan û serokê komeleya çand û ziman ya Rohayê tu mêvanê me bû zor spas. Spas mane.